Bînerên berêz ev dem û hemû demên we bi xêr. Vê carê di bernameyeke taybet de em ê behsa hilbijartinên bo Perlemana Iraqê li dervey welêt bikin. Belgeyên pêwîst bo dengdanê çi ne, cihên hilbijartinan li ku ne û helmeta Partiya Demokrata Kurdistanê li dervey welêt bi çi rengî bi rê ve diçe. Mêvanê me vê carê Birêz Kemal Navdar, berpirsê helmeta Partiya Demokrata Kurdistanê li Bakurê Ewropa wê çend xalan ji me re zelal bike. Ka Kemal tu bi xêr hatî. Xêrindar bî, bijît. Ka Kemal helmeta we roja îro yanî di çi asteyê de ye li Ewropa û li dinyayê? Pêşekî zor supas bo vê derfeta Hewaya Kurdistan TV bo me terxan kirî ku ez bême vê dirkê hinde ronkirina bi dem ya pêwîst bo xelkê me li Ewropa û taybet li welatê Swêdê. Bo hilbijartina li dervey welat serkirdatiya parta me biryarek da, komîteyeka serperiştiya pêk înay. Ew komîte ya bi dewrê xwe re dibite bi semînar û bi çalakiya li Ewropa. Kak Hêmin Hewramî serperiştiyê diket ya wê lijnê. Em jî wekû li welatê Swêd ev li çend bajêra me rîniştin û seredan kirin da rêk xweş bikeyn bo xelkê xwe bihêne ser sindoqê dengdanê, denga biden bo lîsta me, lîsta Partî Demokratî Kurdistan ke vê carê em bi yek lîste li Kurdistanê dabezîn û paş di behsê lîstê Pey yê dîkem ku çi şikil dengdan bihte kirin. Eslê dengdanê meseleyeka dîmoqratî ye ku wekû kesek biçe dengê xwe bide mafê xwe yê dîmoqratî bi kar tîntin ya me ji wekû Partî Dîmoqratî Kurdistan meseleyeka stratîcî ye bo me ku vê carê dengê me zêde bitin li Parlemanê Iraqê da bişên quweta wî dengî mafê miletê xwe bi cih bînîn, ew jî li meselêt stratîcî ne, yêt ku meselêt netewî ne. Meselêt wê xak û erdê me ew ê heta nûke nehatiye ser Herêma Kurdistanê û ku dibêjinê madê 140 ku vê carê bi quwet û bi himmeta hemiya em bişên ewan mafa cih bînî. Kak Kemal pirseke gelekî girîng heye di derbarê belgehên pêwîst ji bo ku dengê xelkê vala neçin. Gelekî behsa belgehên sereke û belgehên palpişt dikin. Yanî belgehên esasî û ê musned ê hundir Iraqê û ê ecnebî. Dikanî vê ji me re ronahî bikî biçekî? Belê, bes bibore ez dê pîçek hindek wan bi şêweyekî erebî ji da xelkê me tê bigetim taybet kurdê feylî û ew gelek dengderê li vara heyn. Ew wesîqêt esasî bi vane pêk tên. Cewaza sefera Iraqî ewa dibêjin nafi'l mef'ûl yanî ewa bi kar têtin. Ne cewazê di berê yê ku xilas bûyn. Vê tu yê li pêş çav danîn. Hewiya ehwal el medeniye ew jî eve ye. Şehade cinsiye el Iraqiye eve ye şehada cinsiya Iraqî ye. Defter nifûsa sala 57. Şert wêne teswîrê wî kesî li ser bidin. Ew jî soret qeyd yê dibêjtin ewel derketîş daîra ehwal medeniya Iraqê. Wesîqê diyê teyn ew ê palpişt, ew ê tarîkar. Ew ê heke mirovî êk ji vane hebitin, palpiştek hebitin yan li ser cewazê ecnebî jî paşdî wî behsî keyn. Ew dibêjitin hindek ji wan li vêrê ew nabin. Bîtaqa tu dinaxi bil elektronî. Ewa bîtaqa wergirtî ew bara pitir li Kurdistanê ew kar. Bîtaqa tewmînî ew jî li wê dirê ya hey. Bîtaqa seken ya hey. Yê dî yê ecnebî yê di bo me. Bîtaqa laci'a ya daîra laci'a ew bîtaqê tu dê şey kar înî. A ya UNHCR erê. Ew bîtaqa li wê derdikevtin ew dê şey kar înitin. Şehada Salîb el Ehmer ew şehadekê ew kesê têtin ku li vê dirkê îqamê dimîntin tu wextê îqamê de heqê wî hey hewiyekê didenê ew ê jî şêtin bo ya harîkar kar bînitin. Dibêjtin îcaza siyaqetê Ewa li vî welatî li wî welatî derçûy îcaza siyaqetê. Hewiya îqamê. Hewiya îqamê ya wî welatê ecnebî şêt wê jî wekî harîkar bi kar bînitin û cewaz sefer, cewaz sefera wî welatê ecnebî şêt bi kar bînitin. Şehada beyan wîlada wî kesî ku li sefareta Iraqê tesdîq kirbitin ew jî dibîte wesîqeyeka harîkar. Şehada camî'ê eger ya tesdîqkirî bitin li wizareta xaricî û lazim e nisxa tabqil esl bit ya esasî bitin. Wesîqeyeka dî ya hey ya lücûa Iraqî ya li xaric ew ê jî şên bi kar bînin. Ev hemî ew wesîqe bûn ew ê me behs kirî yê ecnebî yê harîkar. Yanî bi kêmanî lazim e wesîqake esasî hebe Belê. û wesîqake sanid. Bes eger ku du wesîqe esasî hebin hê baştir e. Belê. Û her kesê dengê xwe bide divê du wesîqe hebin. Çunku li wê dirke telîmata dibêje te du wesîqe vê te li gel da bin. Belê. Belê. Berê. Xelk wê çawa xwe bigihîne cihê hilbijartina? Yanî berê caran di hilbijartinê berê de çêbûn hinek bi pasan dihatin, hinek bi serê xwe dihatin. Çi yanî mekanîzmeke taybet heye ku xelk pê were? Wellahî vê carê carê dîtir em wekû Tehalifa Kurdistanî em pêk ve dabazî bûyn. Vê carê her hizbek lîsteyeka xwe ya dabazî. Em wekû Partî Demokratî Kurdistan ewa me pê çê bitin em dê harîkar bîn bo xelkê xwe ku bişên zortirîn Xelk bişên bînîne ser sindoqê dengdanê û dengê xwe biden. Li welatekî wekî welatê Swêd yê ku cihê dengdanê yê ku em zanîn xelkê me lê yê hey ji Omyoyê bigire heta tu çiye Malmê xarîta wê hindiya Iraqê ye. Wa bi sanahî nîne tu bişêy bihêy hindek kes îhtîmal e deh saeta 12 saeta zêdetir dê hên û dê 12 saeta deh saeta zivirne ve heta dengê xwe biden. Hinde car li vê dengdanê welê tên yanî na wê zehmetê hemiyet beno neşin dengê xwe jî biden. Eve ye ku giriftek me li va welatê ji derveyê teyn. Yanî bibîne nûkel Finlenda heta têne Swêdê dê zehmeteka geleka zêde ben, dê mesrefeka zêde ben. Gelek mihawele jî hatine kirin ku merkezekî li Finlenda danin bes mixabin li wê dirkê merkez nehate danandin. Merkez bez yê hatiye danandin li Norwîc û li Danîmark. Ew jî bi şêweyekê kêmtir ku li welatê Swêdê. Kak Kemal niha gava behsa hilbijartinan dibe, dibêjin parêzgehên Herêma Kurdistanê kursî wan ê perlemanê destnîşankirî ne. Yanî çiqas xelk zêde herê ji bo dengdanê yan nerê. Lê parçeyên hane ku ji Kurdistanê birîne li derveyî Kurdistanê ne, wek Nînewa, wek Kerkûkê, Kurdên li Bexdê, ên derê din li derveyî Kurdistanê dengdana wan yekcar girîng e de ji bo ew dengdana dikare jimareya kursî Kurdan di perlemanê de zêdetir bike. Heta çi radeyê ev rast e? Ev xwe rast e ew ê ya ku dengdan li vê dirkê vêt em wê ji bîr nekeyn, xeletiya nekeyn li dengdanê. Em êk lîste nîne bo hemî Iraqê bo me wekû partî. Rast e ya li Kurdistanê lîsta 213 ye. Belê li hindek parêzgeh ji derveyî Herêma Kurdistanê û xelkê me yê li wan parêzga gelek yê li van welata ku çin dengê xwe diden vê tu wê xeletiyê neken yanî hemî naçê bitin dengê xwe bidene lîsta 213 îşaretê biden. 213 bes bo wan parêzgehêt Herêma Kurdistanê ye. Bes wekû parêzgeha Neynewa dibêjîn ewan lîsteka ewan jimareka dî ya hey. Yanî ez biçim dengê xwe bidem bideme lîsta 213 piştî hingê dê çime def Ewî kesê berpirs ewê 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 diyar diket îşaretê didet ka ez xelkê kî ji parêzgahê me, dê îşareta wê parêzgahê det ewa Kurdistanê bit 213 dirist e. Ewê Neynewa bit, ewê Bexda bit, ewê Diyale bitin lîstêt xwe yê taybetê teyn. Yanî niha nimûneyekê em bêjin em bêjin ez li Şêxan ji dayik bûme, ez çûme cihê hilbijartinê, divê ez dengê xwe bidim kîjan lîsteyê? Tu dê dengê xwe deye ya Neynewa Lîsta Neynewa ya hey. Yanî Hevpeymaniya Kurdistanê li Nînewa. Belê. Jimara wê ku. 243 ye. 243 ye. Belê. Paş piştî wê dê bo min diyar ketin ku ew parêzge Neynewa ye dê îşaretê det. Ew dê îşaretê lê den ew ê li wê dirkê kar diken. Ez dê çime ser dengê bo çi kesî bidem, çi kenîdat heke min bivêtin. Ew kenîdatê li wê parêzgeyê vêt yê partî bizanitin berî wextî jimara wî çend e. Çimku di lîstê de nav nîne. Jimara heye. Yanî niha di lîstê de mirov çend caran çend ciyan îşaret dike? Dê bine bo her kesekî du heke bivêt. Eger bivêt dê şêt bes êk ca bitin. Heke bi dete lîstê, dete lîsta partî êk car e. Bes heke şexsekî diyar ketin vêt wê xeletiyê neketin. Vêt biçitin bizanitin ka ew şexsê li Neynewa yê Partî Demokratî Kurdistan jimara wî çend e. Eger jimare yek e, du ye, sê ye, çar e, ew kesê wî divêtin, vêt wî jimarê bi xwe bizanitin da li wê dirkê îşaretê bide. Yanî eger kameraman nizam hinekî nêzik bikî çêdibe çênabe. Li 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 gor vê vê lîsteyê li vê jorê diyar e ka mirov li kîjan parêzgehê çêbûye. Mirov wê îşaret dike yan jî ew ê ku li wê derê rûniştî ew Ew ê li wê derê rûniştî ew dê wê îşaret dike. Ew dê wê îşaret bikin. Lê bes dengder dikare du cîhan îşaret bike. Yek, kîjan qebareyê siyasî wê dengê xwe bidê de. Di hundir qebare siyasî de jî rast e kurd in lê bes ji hêzên siyasî curecur in. Wexta tu zanibî tê bidî kîjan partî siyasî, di wê çaxê divê tu li lîsteyeke din binêrî, binêrî mireşehê te jimareyê wî di wê lîsteyê de çend e, li gor wê Tê wê îşaret bikî. Ez baş têgihîştime yan na? Belê ew rast e. Belê. Yek yek tişta dî min diviya ez li vê dirkê terkîzê li ser bikem bi tecrûbêt me yê li ser hilbijartinê. Zaroyet me li vê dirê ew ê dibûyne 18 sal û heqê dengdanê hey. Gelekê ji wan ew in yê li vê dirkê bi zimanê van welata xwendî û herfêt latînî şaraza ne, herfêt erebî şaraza nînin. Vêt wê em terkîzê bikeyne ser ku ew li wê dirkê heqê wan ê hey yan yê li gel da bab û deyk harî biken yan ew kesê li wê dirkê harîkariyê biketin eger xelat kir da bizanin jimare çunku neşên jimarê bixînin hindek ji wan yê bi erebî ku wê li wê dirkê hatîne nivîsand. Te behsa gencan kir, ev ê hana emrê wan bûne 18 sal yanî ji hilbijartinên çûyî heta vê çar sal derbas bûn, wê gelek kurd li van deran hebin ku emrê wan bûne 18 sal û belgeyê wan ne temam bin ji bo dengdanê. Qanûn çi dibêje ji vê re? Qanûn ew ew telîmatê tatîn, ew telîmatê tatîn li vê dirikê wî tatîne balavek kirin her kesekê dengê xwe bidetin vê du mistemsek hebin. Du mistemsekê wan hebin, dibêjin ku êkê ji dey û babê Iraqî bi, du mistemsekê wan hebê biçe dengê xwe bidetin. Li wê gavê li vê dirê li welatê di welatê ji derve de li sefareta tişan xelkê me biçin bi xwe peşon bi vîsekê bînin li wî welatê ku tê de dijîn yê Ewropî bibene wizareta xaricî tesdîq ken û bene sefareta Iraqê tesdîq ken ku diyar diken ev kese yê Iraqî ye. Wê gavê dibîte senedek bo ew cewaza wî ya hey, cewaza wî ya wî welatî ku şêt dengê xwe pê bidetin. Mixabin cara dîtir di hilbijartinê di berî nûke de me gelel zerer kir. Em wekû Tehalifa Kurdistanî me hemiya pêk ve 23 hezar deng li vê dirkê înan û ji bilî wan 6500 dengê me hatine sotin wekû Kurd. Ew deng hemî dengê me bûn. Dengê me bo çi hatine sotin? Ji ber mustemsekatê me Cara dîtir gotin ew ê cewaza wî welatî hey, taybet yê me cewaza Iraqî hey û diyar e tê de yê nivîsiye ku ev e li kîj cihî yê bûy. Mebesta te cewaza Swêdî? Cewaza Swêdî. Cewaza Swêdî, li vê dirkê li cewaza Swêdî dinivîsitin Duhok, Iraq. Eve mistemsekek bû û heqê wî kesiye dengê xwe bidetin. Çiku eve diyar diketin ku heqekê şer'î wê dengê xwe bidetin. Cara dî roja êkê qebîl nedikirin. Heta zextek û ewêdiyek hate ser komîsyonê, bo roja duê cab hat gotî dê şên dengê xwe den. Lewa xelkekê zorê me çûn dengê xwe dan û paşinkê ew dengê wan nehate hesabê. Û ji bara pitir ji wî xelkê me xelkê me yê Kurdê Feylî ye ku mixabin heta nûke regiznamê wan bi dest ve neînayne ev e çend sal e derbas bû li ser vê Iraqa pêkhatî bi şêweyekî dîmoqratî heqê wan nêhatiye xarin ku gelek ji wan neşên mafê xwe bi kar bînin dengê xwe bidin. Eger hinek xal hebûn di va tiştê ku me behs kirî de û ne zelal bûn em ê jimare telefonê we deyne bin ekranê de ji bo heta roja hilbijartinê û di hindir rojên hilbijartinê de jî ku xelk kanibin pêwendiyan bi we bikin û pirsên xwe ji we bikin. Belê baş e, tiştekî gelekê baş e û ez ê hazir im her wextekê bê ku her kesekê hez bike bê dengê xwe bidetin û bi taybet ya me jî bo lîsta me, lîsta Partî Demokratî Kurdistan, em ê amadey ne bo her harîkariyeka bi şên harîkariya wan bikeyn. Belê, min niha lîstek li pêş min heye, lîsteyên ê ku Lîsta sereke ya Partiya Demokrata Kurdistanê di 113, 107 kes in, ji wana 28 kes jin in. Lîsteya Nînewa a Hevpeymaniya Kurdistanî li Nînewa 54 ê Partiya Demokratî Kurdistan tê de hene, 16 ji wan jin in. Li Hevpeymaniya Kurdistanî a Yekgirtî 13 ji Partiya Demokrata Kurdistanê çar jin in, lîsteya 203. Lîsteya 210 a Biratî û Pêkvejiyan li Selahedîn çar kes in yek ji wan a jin e. Lîsteya 258 lîsteya Aştiya lîsteya Aştiya Kurdistanî li Diyala yek kes e û Pirsa min ew e, di nisbeta jinan de hûn çiqasî razî ne vê carê? Em wekû Partî Demokratî Kurdistan heta di kongrê di xwe de yê di hizbî de gelek bi quwet piştgîriyê dikeyn ku jin bêhne nav karê hizbatî û karê çi karê hikûmetê ji tu bi kar bînî pêşkeftinek e bi heqîqet di nav partî de ku Zêdetir li hemî hêzê diyet siyasî şiyayîn dewrekê wesa bînîn û em bi xwe jî wekî li vê dirkê Swêd yanî bibîne çend berpirsêt me yêt hizbî li vî welatî de jin in çûku jin dewrê xwe dibînitin li nav mujtemeyê me de. Ya dî min diviya ez yek nuqte tê de behs bikem da Tu wê lîsta nûke navê tu wan te gotî her mihafazayekê lîsta xwe ya heyî. Hîvîdar im xelkê me wê xeletiyê neket. Yanî biçite ser lîstê binivîsitin 213 û wextê biçit îxtiyara şexsekî biket li mihafaza Diyala yan Mîsil yan Bexda eve ew ew deng dihête sotin. Vêt jimara Tehalifê li wê dirkê danitin, paşinkê bçitin dengî bidete wî kesî. Yan divê mirov zanibe mirov li kê dirê ji dayik bûye û lîsteya wî bajarî yan wê mentiqê yan wê navçeyê jimara wê çi ye û di hundir wê lîsteyê de mirovê dengê xwe bide jimara çend. Ev pêwîst e. Belê, ew jimara çend ya ku em Cextê li ser wê dikeyn yê Partî Demokratî Kurdistan. Çiku me tehalif û heyl gel çend terefekê dîtir, her terefek dê de te niwênerê xwe di wê lîstê de Xelk pirs dike çima lazim e xelk dengê xwe bide Partiya Demokrata Kurdistanê? Partî Demokratî Kurdistan diyar bû jî bi heqîqet yanî li hilbijartinê di berî nûke yê li Herêma Kurdistanê hatîne kirin ku partî dengekê baş li Kurdistanê yê wergirtîn. Xelkekê baweriya Partî Demokratî Kurdistanê hey û bi taybet baweriyeka mesela netewî. Di mesela netewî de em gelek heqîqet yê karî li ser tên yê pêş bikeftîn. Di mesela asayîşa Herêma Kurdistanê Dewrekê esasî partî ya înayî ku em şiyayîn we bikeyn pêşkeftinek li Kurdistanê ya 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 avadan avadanbûnek li Kurdistanê ya bûyî çend li vê dirkê li welatê derve. Bes mesela asayîşê bibûre yanî ne tenê partî kirê yanî partî û hinek hevpeymanî wê hebûn asayîş pêkeve kirin. Belê rast e em bêjin hemî pêkve bes partî dewrekê esasî ez dibêjim min negotiye partî hemî bes partî dewrekê esasî yê tê de hebûye û çunku partî ya di hukmî de ye, partî serokwezîr ji partî ye. Yê ku şay dewrekî bibîne dewrê pêşkeftina Herêma Kurdistanê û eve ya li pêş çaveş ne bes ku wextê li Kurdistanê em evê ji derve çîne Kurdistanê ev wefdêt em beyne Kurdistanê dibînin Kurdistanê xelkê ji derve peywendî têkeliyêt me tesîra xwe ya hey. Nuqtaka dî min divê ez terkîz li ser bike bo van hilbijartina. Bo girîngiya hilbijartina. Girîngiya hilbijartina rast e Bo me wekû Herêma Kurdistanê giring e wekî Partî Demokratî Kurdistanê em dengê zêde bînîn. Bes li vî welatî jî wekû welatekê Swêdî yan li Ewropa hemî giringiya wê bo me jî ye. Em li vî welatî eger sibeynê dengê baş bibînîn bînîn teamila me yanî danûstandina me li gel cihet û ehzabê di vî welatî dê quwetir kevit. Qîmeta me dê zêdetir bit. Heybeta me dê zêdetir bit. Ew jî wê hizrê dikin. Hilbijartinê tu yê welatî çend xelkê xwe me li vê dirkê hey ku mafê dengdanê yê hey ku ew xelk girêdaye Partî Demokratî Kurdistan yan her hizbeka dî ya siyasî bê. Kak Kemal tu gelek salan xwe li Ewropa jiyayê, tu zanî berî hilbijartinekê senter hene navendê ê ku analîz û şîroveyê ji salên borî re dikin û eybê xwe di ber çavan re derbas dikin û çaran jê re peyda dikin. We wekû partî ev kare kiriye? Em ev çend sal hilbijartin bûyîn, ez min wekû partî dewrekê serekiyê tê de dîtî û ez di nav hemî muşkîla û ew ê van hilbijartina de bûme. Mixabin ez neşêm bêjim sedê sed em behs dikeyn, em dizanîn, em munaqeşe dikin. Yekî ji wan min behsê nasnama kir. Dengê me ye. Dengê me wekû kurd tête sotin. Yanî 6500 deng cara dî çûn ne kêm bûn. Û îhtîmale vê carê heke em wê hesabê bikeyn hişta zêdetir in. Tiştê diyê heye yê ku em neşayn Heqîqet necahetê tê de bîn înandina xelkê xwe şêweyekî rêk û pêk bû ser sindoqa ku me pê çênabitin wekî min behs kirî deh 12 saet yan 13 saet zêdetir tu ê xelkî li wê dirkî hinde ciha îhtîmal e pênc kes in deh kesê lê tu ji wê dirkê bînîye ser sindoqê dengdanê ew yê dîr Mehrûm dibin ji dengdanê. Yê meselê diyê statstîk hinde ca ku mirov dibînitin û behs diketin, em xwe dibînîn partî li vê dirkê me ne bes endamê xwe ye hey. Me ne bes endamê partî an aîlet endamê partî biçit dengê xwe bidetin. Me xelkekî dilsozê rêbaza Barzanî û partiyê hey. Yanî em wî xelkî dawayê ji wî xelkî dikeyn evro pêwîst e. Pêwîst e ji endamê partî pitir çunku ew ji me dilsoztir in bo vê rêbazê. Biçin dengê xwe biden da Partî Demokratî Kurdistan bişêtin mafê miletê me bi cih bînit bi quweta me hemiya. Ez dibînim ji ber hûn jî berpirsê navçeya Swêdê bûn di hinek salan de pêwendiyê we bi hêzên siyasî Swêdî re ji çep de hetanî rast bi gişa re xort in. Gelek caran di riya we re wefd ji vir çûne serdana Kurdistanê kirine ku tecrûba Kurdistanê bibînin. Ew na ji we re çi nabêjin? Ew me têkeliyet me wekû Partî Demokratî Kurdistan em li gel hemî ehzabêt Swêdî me têkeliyet teyn çep û rastêt wan Têkeliyet me di baş in. Rast e hinde hizbê diyet siyasî ku li gel hizbekê wekû hizba têkeliyet wan bi ew ê dî hebin yêt wekû xîşkêt hizb dibêjinê li vê dirê. Bes ji wan hizba jî bigire elaqatêt me gelek di baş in. Wefdêt wan em beyne Kurdistanê berî federekê wefdekê perlemanî û mêhvanêt me bûn wekî Partî Demokratî Kurdistan heşt endamêt perlemanî ku li pênc hizbêt Nav Parlemanê Swêdê de hindek ji wan berê jî çûbine Kurdistanê û hindek ji wan neçûbûn. Ew ê di berê çûyne Kurdistanê û dîtîn yanî ew rastî ecêbgirtî bane vê pêşkeftina li Herêma Kurdistanê. Yek ji wan heke ez wê mîsalê bînim, yekî behsê hindê kir çawa wextê xwe di Tirkiye re çû heta hatiye Diyarbekir û ji Diyarbekir bi seyarê heta hatiye Hidûdî û li Hidûdî rêkeka dîra dirêj gotî min bir wextê ez derbas bûyim hatî min li Hidûdî du sê saet kehreb hebûn welatekê wêrankirî bû. Gotî heta hatiye Heblêra paytext dît Heblêr ne wekî paytext bû, ne wekî bajêrekî wesayê pêşkeftî bû, gelek kêmasî lê hebûn. Belê evro ke gotî ez ê dibînim ez ê li firokxaneyekê hatime xar, qet min ferqî nedana di mabeyna Ewropa yan yanî keennehu wekî Ewropaya lê hatî. Ew pêşkeftinê li Herêma Kurdistanê gelek bi şiklekê pêşkeftî behs lê hate kirin. Kak Kemal hûn hûn çi soz didine yanî dengderên xwe di van çar salê pêş me de hûn ê di Perlemana Iraqê de çi bikin? Wê şerê Kurdan bi giştî di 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 çar salên dahatû de wê çi bê û wê Partî Demokrata Kurdistanê çi sozî bidê xelkê? Heqîqet ya diyar e Partî Demokratî Kurdistan soza nadet û bi cih neînitin. Yanî sozê Partî Demokratî Kurdistan yê diyar bûn jî gelek ku yê bi cih hatîn yan pêngavê tavêtîn bo bo meselêt netewî. Em eger nûke behsê mesela netewî ya zor ca behs tête kirin ya dewleta kurdî. Bi texmîna min stînkêt wê yê tatîne danandin û ev hemî jî bi himmeta cenabê serokî ku dewrê wî dewrekî esasî ye. Şahidiya xelkê me yê li vê dirê li derve yê di parçê di yê di Kurdistanê evê li pêş çavit danin. Zor mesele dî yê di girîng yanî heta ev meselê di nûke li têne behskirin yê di îqtisadî yê di naft û yê di pêşkeftina îqtisadî li Kurdistanê eve jî esaseke bo dewleteke serbixwe. Gelekî spas Kak Kemal te hat ev xalana ji me re ronahî kirin. Spas ji bo bînerên Kurdistan TV ku hûn heta niha li pêş ekranê me man. Ev bernameya han em ê konvert bikin û deynin ser YouTube piştî belavkirinê. Gelekî spas ji karmendên Kurdistan TV li pişta kamîreyê re û heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.